Gorî Banka Navendî ya Sûriyê îro 30 meh heye dawiya êdî pereyên kevin ji bajaran nayên wergirtin. Li Kobanê ev heyama hefteyekê ye pirsgirêkekî mezin rû daye. Kes pereyên kevin naxwaze. Welatî dema derbasî bajar dibin dixwazin tiştekî bikirin kes naxwaze. Îro dawî ye û eger ku bixwazin ferqa di navbera pereyên kevin û yên nû 10,000 lêreyên Sûrî werdigirin. Min yek li vir dî ji min re got ez çûme ku ez nan bikirim lê jê re gotin em nan nadin ji ber ku pereyên kevin bi wî re ne. Kerem ke were vir. Navî te bi xêr? Mustafa ye. Te nan kirî? Min nan çû ew kir çû debir kir firnê beloş sê repte kerta min heye sê repte da min. Muhteme jî neda min ji ber got perê niwîne. Çi pere bi te re hebûn? Rabana min ke bes. Ê 5000 bû neda. Oy me 5000. Minêre. Voy 5000. Pereyên Sûrî yên kevin in 5000 e. 15,000 e xwastiye ku nan bikire lê nan nedanê kiye. Nan nedane te. Te hûn hûn ê çawa bikin? Nan nedane me û em jî amilê beledê ne sibê heyî varê bajêr pak dikin yanî em berî xwe ku dikin. Cem me perî ne tune. Em kê ku der bê zarî bê nan bimê jî nabe. Û siba jî înê ye. Pêşe înê û em kê ku der herne va qirara ew ê serrafan derxisê dane ba kîjan serrafî ne beqalçî dibe ne serraf ji me disîn. Dûnî em mixrib ez geriyam heta min serif kir 20 hezarî me hebû heya min serif kir bi zorê. Qurban ji min qut dikin bes ku ji min re serif bikin. 10,000 mabênê ge 20,000 hesab. No ser kilo goşt ceme 160 perê ne perê kevin 170. Qesabin û goşt difiroşin û 10,000 di navberî perê kevin û nû de dikin. Besîn zêde em wan distînin. Samunî welat tê dibîn em ke pere roşto bikine. Xwesteka we çi ye? Xwesteka me em dixwazin va perê kevin rabe ya perê kevin bibin ya ên nim daxine bajêr milet pê orvêrê bike. Darine kîjan mehele dibî perê nî hebe em didine te perê nî tune hebe em nadin. Û niha olvêr sekinî. Erê olvêr na sekinî. Milet yê heyîrê. Tamam gelek spas. Sağ be. Ji xwe ev kolana yek ji kolanên sereke yên bajarê Kobanê ye kolana Mas tê naskirin. Tevger heye lê tevgerekî ku kes nikare ne tiştekî bikire û ne jî bifiroşe ji ber ku pereyên kevin nayên girtin tenê pereyên nû tê girtin pereyên nû li bajarê Kobanê nayên peydakirin. û hinek welatiya ji me re gotin ji xwe welatî li vir gelek in xwestin biaxivin jî çûne tixtoran Tixtor ji wan pereyên kevin nagirin. Yên ku dixwazin nan bikire pereyên kevin ji wan nagirin û ev li ser tevahî bajêr mazot pereyên kevin nagire û bi giştî bajar bi vî rengî bûye. Ji ber wê jî welatî di zûtirîn dem de dixwazin ku ev pirsgirêk çareser bibe ji ber ku bajar bi giştî rawestiyaye.